Pêkenînên Remezonê. Ev kîn û por e. Kurekî yekê nexweş dikeve bon li Şêx Abdulqadir dike û dibêje, Ya Şêx, ya Şêx, heke lawê min ji vê nexweşînê rabe, sûz be ez ji te re pezekê bikim xêr. Kurê wî ji nexweşiyê radibe û boş dibe. Zilam li ser sûza xwe nasekine ew pez nake xêr. Piştî salekê kurê wî cardî nexweş dikeve û vê carê dîsa dibêje, Ya şêx, ya şêx, sûz be îcar ez pez bidim. Lê kurê wî ji nexweşiyê ranabe û dimire. Zilam eciz dibe û dibêje, Ya şêx, wellahî ev kîna por bû. Îcar min ev pêkenîn kiriye helbest, kiriye şîîr. Nexweş ket kurkeyek gundî belê hem jî gelek bêhal û hem jî pir dewam kir wê hesabo çend meh û çend sal. Di dawiyê gazî kir xewsî wî şêxê erdê Geylanê kurê min baş bibit soz bit bikim pez bo te qurbane. Kurê wî baş dibit lakîn di qurbanê de kir îhmal. Nedo qurban ji bîr kir şêx heta serda bûrî ew sal. Jina wî gotê ev nobir ku tişta tu dikî şaş e, bikî ya min bidî paskê ev a han ya herî baş e. Got vê behsê nekî esla li bîra şêx evê neyne, dizanî tu feqîr im ez we hem ser min gelik deyne. Dema ew sale derbas bû, dîsa kur ket heman êşê, serê wî her li erdê bû, digot ser hev serim têşê. Dîsa mecbûr bû bavê wî xwe avêt ber derê xewse, got êşa kur dîsa hatê, wê bûyî wek dîn û sewse. Vê carê ger bikî yardim, bişînî jê re şîfayê, Bi ayetên wê Quranê bikim sûza xwe di vê wefayê. Beranekî gelek zexm û qelew dêkim ji ter xêr e, bi şertê lawê min sax be şîfa dîsa bêtin jê re. Digel van sûz û lav lavan dirûş derbas nebû ew mir, ji ber wê çendê bavê wî gozin dê xwe hûnê kir. Ji bo şêx got eya şêxim kurê min mir we bûm jore eger pirsê bikî dê ez bibim ev hêj kîno pore.